ئەنجامدانا civîna Parleman bi berhevbûna serokekê demkî berhemê gotûbêjên xort tên navbera aliyên siyasiyên Iraqê ye dê dema çend rojên derbas bûyî de. Li gorî levhatînê ku di navbera aliyên siyasî de hatiye encamdan û ji bal Washington ve piştevanî lê têkirin. Bankêjnameyek arasteyê parlamentaran têkirin ji bo yekê berhevî civîna Parleman bin ku biryare di dawiya vê heftiyê de yan jî li destpêka heftiya dahatî birêve biçe. Civîn bi serokatiya bi mezintirîn parlamenter birêve diçe. Parlamentaran serokekê demkî heldibêjêrin bi mercekî di nava berbêjêran de Selîm Ciborî û Adnan Cenabî têda nebe. Dosyeya Ciborî û Cenabî arasteyê Dadgeha Federalî têkirin û ew serokê dadgeh diyarî dike dibe cihêgirê serokê demkiyê Parleman. Deng li ser wê kabîneyê têdan ku Heyder Ebadî pêşniyar kiriye û dûfira rûniştin tê rakirin û heya piştî derkirina biryara Dadgeha Parleman tu civînekê encam nadet. Tê çaverêkirin di dema bicîkirina levhatnameyê de Tureya welatiyan kêm bibe û civîna civata wezîran jî bi awayekê asayî dest pê bikin ve herçend aliyên siyasî bi vê levhatinê encamdane lê hîna jî helwestê aliyan necêgîre. Fraksiyona Sedr berdewam ji baykûtkirina rûniştinan û çaverê encamên rûniştin û rênimayên raberên xwe dikin. Ji aliyekê din ve fraksiyonên Kurdî daxwaza misûgerkirina parastina baragehê Parlemanê Iraqê dikin û mercên berê piştgoh xistine ku li hember berhevbûna wan di rûniştina parlemanî de danabûn. Parlamenterên grevgirtî jî ku berê çaksazî pêkeniya û piraniya wan ser bi îtîlafa dewleta yasane bi zava berdewambûna lev hatinan didin. Di wê kîvanî de li çend rojên derbas bê şandekî seredana herêmê kir û digel Barzanî û aliyên siyasiyên din de civiyan. Fraksiyona Muwatin bi awayekê bihêz piştevaniyê ji levhatînnameyê dike û hevpeymaniya hêzên niştîmanî jî li destpêkê de dijî levhatinê bûn. Lê piştî wê yekê piştrastî bi wan rahatiye dan bi vegeriyana Selîm Ciborî ji bo serokatiya Parleman pabendbûna xwe bi levhatinê ve ragihand.